داکتنا پلیا گرمی جیر سفره لحریما کورستانê nebû rêgir ji berdewamkirina meşk û rahînana hêzên pêşmergeyên leşkerê roj. Ev dîmeniyên beşekê ji perwerdekirin û rahînana hêzên pêşmergeyên leşkerê roj in ku di demekê de Herêma Kurdîstanê ji ber keşûbayê û daketina peleya germê li jêr sifrê bi 10 qonaxan, karbest û bêhnvedan li hemû dezgehên xwe ragihandiye, hêzên pêşmergeyên roj bi lihengî û qehremanî rahînana xwe berdewam dikin. Weke di perçeya din de diyar dibe ku bi coş û heyecaneke mezin û stiran û awazan germahiya dilê xwe ji Rojavayê Kurdistanê re didin xuyakirin û tekez dikin ku ne germa û ne jî serma dê bibe rêgir li pêş beravanîkirin û rabûna bi erkê xwe li hember welêt. Hêzên pêşmergeyên roj li Herêma Kurdistanê li kêlek hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û fermandarên wê beşdarî di beravanîkirina berxaka Kurdistana pîrûz de kir û bi serfirazî bi dehan pekrawan kirin qurbaniya Axa Pîroz. Di dema beşdarbûna şer de wekû çawa niha li ser berfê bi sîngên tazî û rot, çek û tivîngên wan bi dest wan debû û canê xwe dabûn ber mirinê da ku dijmin berev Kurdistanê ve neyê û dagîr neke. Lê ji ber negihiştina rêkeftinekê di navbera aliyên bi bandor li Sûriyê hîn jî ew hêzên pêşmerge li Herêma Kurdistanê dimînin û rahînana xwe berdewam dikin û herdem hêvî û umîd ew in ku careke din vegerin Rojavayê Kurdistanê û ji dêrîkê ta bi Efrînê beravaniyê bikin û bi xort û keçên xwe xwedî li herêmên xwe derkevin.